Ala Hebo endezyarekî Kurd e ji Girkê Legê li gel min e. Birêz Ala Hebo bi xêr hatî. Ev bihabûna ku min ha anî ser vê vîdeolê çi biha kiriye bi xwe re birêz Hebo? Yanî çi bi van bihabûna re çêbûye? Yanî meselen avahî çiqas li cem we biha bûne? Xanî çiqas li cem we biha bûne? Êvar baş Dilbixwîn, ez endiziyar Ala Hibbo me, ez ji Qamişlo me bes ji bona ewlo em teshîhekê bikin. Ji ji gava ji gava ev mazot sehra wêna biha bû di vê fetra dawî de esarê mewada Dikare ji sê taq û çar taq û pênc taq jî zêde bûn. Tesîra zêdebûna mazotê di di eqarata de û di muqawelata de û di lêkirinê de tesîra xwe li du ciya dike. Di di hazirkirina madê de û çêkirina madê de zêde dibe ke qîmeta madê û ke icûr neqil. Icûr neqil pir zêde bûn. Yanî ew mewadana li mesanaa çêdibin, li meamila çêdibin, li meqalea çêdibin. Meselen ez ê remlê ji ji çem derxim, meswel heye, ew meswelaya mazot cêr lazim e heta ez bişuxilim, heta ez wê remlê paqij kim û bişom û wilo. Mesrûfek lê dire, tesîra wê sera mazotê bi şeklekî wadih lê heye. Îzen qîmeta madê buha bû ji alîkî de. Û ji aliyê di dijî ez ê wa mewada îca ji meqlea bînim beled. Ew li wir aliyat hene, ew aliyatana li ser mazotê dişixulin. Ew aliyatana jî se'ra neqla wan li serê mitrê zêde bû. Yanî ez ana mîsalekê bêjim û te jî teqrîra xwe de te gelekî wedihand. Ana behsa Diclê ya em ji Diclê tînin ji Endîwerê û ya em ji Reqa tînin. Serê mitrê ana dor heft dolara neqlê distînin. Û ja bi ser bi ser bi ser vêna di bi ser se'ra mazotê jî di rêveberiyê qerarek di jî derxist ino çê nabe ey qatra meqtûra ew seyare a gi va mewada wê ji Reqa bînî zêtirî 14 mitir mukaeb rajê. Yanî berê qatra meqtûra diçû 40 mitro tanî, sîh mitro tanî fe se'r Se'r neql kêm dibû. Ana me neandin kemiyatê mezin we bi talî ana se'ra wêna di beled de li Qamişlo bi 14 dolarayî wasil yanî bigîne meşrû'ê te bi 14 dolarayî ev ji mustewdeatê hindirê Qamişlo dora Qamişlo. Ev made ji ku tên kek kek Ala? Ev made meselen hesin e, çîmento ye, qûm e yanî madeyên ku di avakirinê de têne bikaranîn ji ku derê tên derbasî Rojava dibin? Belê. Ana behsa Sibbê, behsa Diclê heye û behsa Çemê Ferat heye ji Reqa. Fe ya em ji Diclê tînin ji Endîwerê û yana jî ji Reqa tînin û her du jî mesafatê wêna dirêj in. Mesafatê dirêj tesîra se'ra mazotê li se'ra qelaba heye. Ew ew aliyatê zê pê bineqilînim mesrûfa wan zêde bû. Febitalî se'ra wana yanî ana ji te re bêjim mîsalek, se'ra neqlê a mitir mukeab a behsê ji qîmeta behsê bêtir bûyî. Bala xwe bidê dil bixwîn. E. Se'ra mitir neql a ku wê qelabe ji mir ji reqa bîne Qamişlo, se'ra neql bêtir e ji se'ra maddê. E. Çima bi te Teban ev jî ji Kurdistanê derbas dibin. Lê ew jî mane tên bi şahînata û tên bi loderata, ew jî cardî aliyat dineqilînin. Fe îzen icûr neqil gelekî tada xwe kir di vê bihabûna mazotê de. Kirîn û firotin, bihabûna mazotê me kirîn û firotin rewşa wê çi ye? Yanî van tiştan, tiştê ku tu niha behs dikî tesîr li ser kirîn û firotina xaniyan kiriye yan jî şiqeyan? Dil bixwîn zerfê me yî ana yanî bi rastî mero bêje giş zerfê xelk direvin, xelk derdikevin ji welat. Nima nima dihemilînin, nima vê dixtê dihemilînin, nima va tekalîf û mesarîfa dihemilînin. Ana serek sabit nemayî ji eqarata re. Ê mecbûr difiroşi bi çi here difiroşi. Yanî nemaye ew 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 se'ra wilo nîzamî. Teban eqarat daketine lîno pir hene û kes nima kare bikire û her yek jî dixwaze baz de. Bi rastî ana deriyê ji derve vebe. Ti yekî ji me li vê de nabîne. Ji ber yanî gelekî zehmet bûye, dolar tesîra xwe gelekî kiriye li mentiqê û her kes bi dolar naşixule, Dilbixwîn. Ana di Rojava de tu ne bi dolar bişixule tu nema kar xwe xwedî bikî. Ya divê hûn pênc heb şeş heb ji malê mêr û jin û zarok divê giş bişixulin heta karibin xwe xwedî bikin. Baş e heqdestê mesela heqdestê kesê ku di di van avakirina de kar dikin min niha dît mesela necar bêton dibêjin ew ku yanî necarê bêtonê mesela Belê çi qasî rojê çi qasî kar dike kek ala. Necarê bîton berê yanî berê vê buhabûnê bi mitra mukae bi 14 dolara digirt bi 16 digirt ana kêmî 25 û 26 nima razî dibin. Hene yanî yê ku kar dikin hene çi car dibêjin meselen ew kesên ku vî karî zanin mane nênî jimareke mezin mane li wir. Walla jimarek gelekî biçûçikê ê mecbûrê ê gi bînayeta xwe giyandî nêvî û iltîzamatî bi xelkê re hene, uqûdê firotinê bi xelkê re hene. Kesê mecbûr dişixule. Kesê gelekî mecbûr ana ew dişixule. Wekî de eqarat sekinîne. Yanî ew eqaratê wilo Demekê behs dikirin şiqeyek digotin sed hezarî ye, du sed hezarî ye li Qamîşlo. Ew tişta nema. Na. Yanî sed du sed hezar dolar mebesta min. Yanî ana ez ji te re bêjim meselan em li Heyy el Qusûr in. Berê cem e xelkê qala nod hezar dolar dikir, qala sed û bîsta dikir, qala sed û deha dikir. Ê ana daketî yanî şêstî, heftî, heftê hezarî firotin çêdibe. Gelekî spas. Taban Aha, kerem ke dewam bike. Em em dixwazin bes nuqtakê bêjin yanî ji gava ge ev mazot sera wê na buha bûyî taban sera mazotê tesîrê li her tiştî dike. Yanî tesîr li cila dike, li xwarinê dike, li mewada dike, li her karî dike. Yanî rebta nan bûye ana bi 4500 wereqî rebta nan. Xelkê me ji roja ji roja ge ev sera mazotê buha bûye, xelkê me yanî siyasetmedarê me, rojnbîrê me, nivîskarê me, kesê me nî sivîl, miletê me giş derdikeve bi uslûbekî hedarî, bi uslûbekî yanî bi rastî serê me roj ber wa bilind dibe. Wala îro gotine erê gotine nizanim hêvî dike wiha be ala esas HSD û MSD soz dane gotine em ê biryarê careke din ber çava re derbas kin û belkî erzan bikin yani. Belê ev ev hêvî dikim ev tişta çê bibe mazot erzan bibe. Rast. Rast e. Belê ev kesê me derdikevin yanî bi uslûbekî gelekî hedarî û felen ez jî yanî ji Rodaw ez spasiya wan a dikim. Bi nefs il wext jî rêveberî bi rastî dewriyatê xwe dişîne û hîmayeta wa dike. Ev jî nuqtak yanî ji rêveberiyê tê secilandin. Do gotin yanî wefdek istiqbal kirin Qesedê û Mesedê wefdek ji va kesa istiqbal kirin û gotiye mê mewdûê binaqişînin. Lê lê em bi hêvî ne yanî û ez ji cem we ji vir dibêjim heger win nexwazin welat vala bibe li xelkê xwe guhdar bikin. Belê, gelekî spas Endezyarê Kurd Ala Hebo ji Qamişlo mîvanê me bûyî. Mala te ava.